Dayka şîr date, çi serfiraz e? Tu bûyî meşala Newrozê, cejna te pîroz e. Rewşan Demirel bîst û dudiyê adara 1974 de li Nisêbîna Mêrdînê ji dayîk dibe. Di sêsaliya wê de malbata wê diçe bajarê İzmîrê, koçî bajarê İzmîrê dike. Zarokatiya wê li İzmîrê derbas dibe. Di salên notî de germahiya şiyarbûn û tekoşîna gelê Kurd yê Bakurê Kurdistanê zêde dibe û İzmîrê jî torpêş dike. Rewşen Demirel jî ji vê yekê bandor dibe. Carek hewl dide diçe çiyê, lê ji bo ku di bajêr de dixebite wê dişînîn İzmîrê. Rewşen Demirel di bîst û yekê adara 1992 de li ser bircên Qedîfe Qaleya İzmîrê ji bo şermezarkirina zextên li ser Kurdan bedena xwe dide agir. Berê ku vê çalekiyê pêk bîne, bi dengê xwe qasetekî tije dike. Ji bo Kurdan şîret û gelek pêşniyariyan jî dike. Di nava jinên Kurd de qehremanek, şehîdek, navdar û hêja ye. Rewşen Demirel.